Partiyên siyasî yên dezgehên sivîl, xwişk û birayên delal, welatperwerên hêja hûn gişt bi xêr hatinin resepsiyona salvegera duyemîn ya Partiya Welatparêzên Kurdistanê. Belê Partiya Welatparêzên Kurdistanê di dehê Îlonê de 2023 li Amedê hat damezrandin. Wek hûn dizanin Partiya Azadiya Kurdistanê PAK, Tevgera Demokratîk a Kurdistanê TDK Tevger û kesayetên Kurdistanê serbixwe bi hev re biryar dan Kongra Yekîtiyê li dar xistin û Partiya Welatparêzên Kurdistanê ava kirin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê du salî ye lê em xwe berdewamiya ked û xebat û têkoşîna gelê xwe ya azadiya Kurdistanê yan nêzîkî 200 salî dibînin. Me vê derê jî gotiye em xwe berdewamiya Şêx Ubeydullayê Nerî, Şêx Seîd, Xalid Begê Cibrî, Îhsan Nûrî Paşa, Seyîd Riza, Pêşewa Qazî Mihemed û Mele Mistefa Barzaniyê Nemir dibînin. Em li dû wan û li dû rêbaza wan dimeşin. Em xwe berdewamiya hemû ked, xebat, têkoşîna şehîdên Kurdistanê, têkoşerên Kurdistanê dibînin. Em xwe berdewamiya ew di dema wehşeta 12 Eylûlê li zîndana pêş Noliya Amedê de ew ên ber xwe dan şehîd ketin, em xwe berdewamiya wan gişa dibînin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê partiyek millî, demokrat, azadîxwaz Kurdistanî ye. Wek partiyeke meşrû hat damezrandin. Partiyek bêîtaatiya sivîl e esasê xwe de. Lê wek partiyek yasayî jî me wî ew mafê xwe bi dest xistiye û bi navê Kurdistanê me bi dewleta Tirkiyê daye qebûlkirin. Her çiqas derheqê me de dawe hatibû vekirin jî doza girtinê heye lê navê Kurdistanê bi navê Kurdistanê Partiyên Kurdistanê hatine qebûlkirin. Partiya Welatparêzên Kurdistanê, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê, Partiya Demokrat a Kurdistana Tirkiyê û Partiya Komünîst a Kurdistanê bi vî navî ketinin dîroka dewleta Tirkiyê ya yasayî ev destkeftina me hemû Kurdistaniya ye. Niha doza girtinê derheqê me berdewam e. Me di Mehkema Qanûna Bingehîn de parastina xwe kir. Parastina xwe me bi Kurdî jî kir, Tirkî jî kir. Ji me gotibûn hûn ê navê xwe biguherin û bernama xwe biguherin. Navê we Kurdistan heye û bernama xwe behsa mafê çarnûsiyê dikin. Me got navê xwe jî naguherin, bernama xwe jî naguherin. Me got li gor qanûnên navneteweyî Partiya Welatparêzên Kurdistanê partiyeke meşrû ye û hiqûqî ye jî. Ji bo wê me navê xwe neguhert, me me parastina xwe aliyê siyasî jî kir, aliyê hiqûqî jî kir. Niha berdewam in. Partiya Welatparêzên Kurdistanê roja ku dehê Îlonê li Amedê 2023 dihat avakirin, tiştek got. Got erê em niha gavekê dawîjin bi yekgirtinekê partiyeke nû datînin lê ev ne dumahîk e. Ev bi xwe destpêka meşeke nû ye. Me ji aliyê xwe ve her tim gotiye, navê tu partiya, navê tu seroka ji doza azadiya Kurdistanê ne qîmettir e, ne pîroztir e. Amîro jî ser wê rêbazê ne. Kîja partî, kîja grûp, kîja kesayetên Kurdistanî nêzî me bifikirin, wek me bifikirin, wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê em amade ne di nava yek partiyê di wan re bibin yek û di vî warî jî de qeyd û şerdek me li ser kesî tune ye, bes em bibêjin ji bo azadî, ji bo Serxwebûn ji bo demokrasî, ji bo wekhevî, ji bo demokrasî em dikarin xebata xwe bimeşînin. Qeyd û şerdê me ev e. Û em bawer dikin, em bawer dikin îro şerdên heyî jî de ev pêwîstî zêdetir derketî pêş, ev îhtiyac zêdetir derketî pêş. Rêbazek me heye, em dibêjin yên di nava yek partiyekê de dikarin bibin yek, bila bibin yek. Yên nikarin nava yek partiyê de bibin yek, ku em nikarin temama Kurdan nav yek partiyê de cî bikin, bila hevkarî tifaqa bikin. Yên nikarin hevkariya jî bikin, bila di nava diyalogê de bin. Yên nikarin diyalogê jî bimeşînin, bila dijminatiya hev binekin. Têra xwe dijminê vî miletî heye, em dijminatiyên nû nava xwe de ava nekin, dijminatiya kûr nekin. Îro pêwîstiyek esasî ku behsa pêvajoyekê tê kirin, di vê pêvajoyê de pêwîstiya esasî dîsa hevkarî û tifaqa neteweyî niştimanî ye. Belê behsa pêvajoyê tê kirin. Her hinek her aliyek li gor xwe vê pêvajoyê terîf dike. Dewleta Tirkiyê vê pêvajoya avakirina Tirkiyeyek bêtir Di aliyê Kurdan di aliyê Tirka jî de gelek terîfên cuda hene. Her yek li gor xwe hinek vê pêvajoya aştiyê, hinek vê pêvajoya çareseriyê, hinek vê pêvajoya rêbervekirina demokrasiyê her yek li aliyê xwe de terîfekê lê dikin. Lê heger em bi giştî diyardeyên heta îro giştî lê dinerin, ne daxwaz gotinên dewleta Tirkiyê û siyaseta wê, ne jî di aliyê Öcalan, pkk, dem Partî di gotinê heta niha hêz raya giştî hatine eşkerekirin, em nikarin vê tarîfê lê bikin ku bi rastî ji bo pêvajoyek aştiyê û çareseriyê heye. Mixabin. Diyarde û agahdariyên heta niha rê nadine ku em tarîfek wî rengî bikin. Heta em karin tespîtek din bikin, ji destpêka ku Dewlet Baxçelî ev banga kirî heta niha, armanc û hedefa dewleta Tirkiyê ya esasî Rojavayê Kurdistanê ye. Dewleta Tirkiyê pêştir dizanîbû ku dê Li Rojavayê Kurdistanê piştî ev guhertinên mezin çêdibin, mesela Îsraîlê, Hemasê û Hîzbullahê her wiha şerê Îsraîlê û Îranê ê Sûriyê evana giş dewleta Tirkiyê hesabê xwe dikir, digot dê guhertinên pir mezin çêbibê, dê valayî yên mezin çêbibinê. Û Dewlet Bahçelî, aqilmendên dewleta Tirkiyê gotin divê em bi awayekî mudaxele bikin. Mudaxela dewleta Tirkiyê ya esasî a Dewlet Bahçelî ku Bi lez û bez ew derket pêş ku eqlê dewleta Tirkiyeyê ye, ne a Bahçelî tenê ye. Ya me Erdogan jî, Bahçelî jî û aqilmendên dewleta Tirkiyê bi hev re proje danîn. Dîtin ew ê li Rojavayê Kurdistanê rejîma Esadî birûxe, dê valayiyak mezin çêbibe. Divê em mudaxele bikin ku li wê derê Kurd Statuyekê bi dest nexin ya jî mafê herî kêm bi dest bixin. Mudaxale Tirkiyê de ev pêvajo esasê xwe destpêka wê ji vê fikrê ji vê projê dest pê bûye. Lê tişkî dî jî heye dewleta Tirkiyeyê eva bi salayê xetimiye. Dewleta Tirkiyê ne ew dewlete ku wek Îranê gaza wê tebî, petrola wê hebû dewletek pir dewlemend be. Ji vir di wê de bi delka aboriya xwe meşandiye lê êdî tê de xetimiye. Dewleta Tirkiyê îhtiyaca wê jî heye ku vê hinekê bistîne. Ji ber vê jî him ji bo îhtiyaca xwe navxweyî û him jî karibe rê li ber wê tsunamî û bahoza ku li Rojhilata Navîn çêdibe tesîra xwe li Rojavayê Kurdistanê bike, li Rojhilat kare bike. Peywendiyê Îranê û şerê Îranê û ê Îsraîlê di guhertinê mezin kar çêbê. Ji bo ku rê li ber tişt nabigirin û tesîrek zêde li Tirkiyê nebe, li Kurda nebe, destkeftinê Kurda zêde çê nebinê, ev pêvajo dest pê bûye. Niha li gor agahiyên heyî em dibînin komîsyonek hatî danîn û gelek alî darin fikrê xwe dibêjin. Dewleta Tirkiyê vekirî dibê. Divê her çar madeyên ewilê qanûna bingehîn neyê guhertin. Perwerdeya zimanê Kurdî û neyê qebûlkirin. Zimanê Kurdî nabe fermî. Dewleta Tirkiyê hemû rayedarên wê vêya dibêjin. Ji aliyê din jî vê em dibînin banga Öcalanî de di mesela wê de çi mafê statuyê siyasî heta mesela mafê kulturî wek divên beramberiyek bê ew ê tune yê sosyolojîkî dîrokî û divên demokratîk beşdariya entegrasyona demokratîk û hemwelatiya wekhev li ser vî esasê mesele bê çareserkirin. Ango li gor gotinê niha li bazarê yê, li sehê yê ji bo Kurda çek naxin. Ha çi yê? Lê binî jî din hinek ew ê dî hene. Hinek dibêjin ku dê guhertin çêbibinê, dê hindek qanûn bên guhertin, ev mesele wiha namîne. Em xwe wek Partiya Olparêzên Kurdistanê pir bi zelalî dibêjin. Em vê pêvajoyê wek pêvajoya aştî û çareseriyê terîf nakin. Lê heyvek heye. Divê Şam dûr e, Mamişar jî dûr e. Em bangî dewleta Tirkiyê jî dikin. Bangî ew aliyên Öcalan û hemû aliyên ku niha di nav vê pêvajoyê de dikin. Fermo, ji bo miletê Kurd, ji bo Kurda daxwazên îro dikarin cî bibin. Daxwazên acîl. Eger li ser wan çi gav bê avêtin em ê piştgiriyê bikin. Hebûna miletê Kurd tê qebûlkirin, zimanê Kurdî bi zimanê perwerdê, zimanê Kurdî bi zimanê fermî. Hemû ew hevsiyên ku ji ber fikrên xwe û ji ber xebatên xwe demokratîk hevsê de ne azad bibin. Mafê umûdê ji bo Öcalanî, ji bo Demîrtaşî, ji bo hemû hevsiyan, ji bo ew penaberên ku welatê xwe terk kirinin, ji bo ew gerîlayên ku çek danînin vegerin, ji bo gişa bira ewek berfireh bê, azadiyek berfireh çêbê ku bikarin xwe em ê piştgiriya wê bikin. Em piştgiriya wê dikin ku mafê xebata rêxistinî û azadiya ramanî bi her hawî cî bibe. Qedexeya ser navê Kurdistanê bira ji holê rabe. Bira mezelên rêberên Kurda, mezinên Kurda yên Şêx Seîd, Seyîd Riza, Xalid Begê Cibrî, Seîdî Nûrsî ê gişa divê jê wan diyar bibin. Tirkiye ew peymanên navneteweyî yê ku îmze kirî bira hewcedariyê wê bi cî bînin. Em di va mesela fermo di vî warî di gav bavîjin em henin. Em dibêjin çekdanîna PKK di berjewendiyê Kurda de ye. Bi xwe zemîna şekê çekdarî tune bû li Tirkiyê. Deh sal û tu şek tune ye. Divê em vê rastiyê bibînin. Û me gelek cara bangî PKK kiriye, me gotiye vî şerê xwe ew şerê tu dike rawestîne, çekê dîne, ji ber ku êdî ev şer tu fêda wê li miletê Kurd tune ye, heta heta radeyekê ji dewleta Tirkiyê dibe sebeb ku êrîşî Başûr û Rojavayê Kurdistanê bike. Bi wê manê em dibên çekdanîna PKK di berjewendiyê Kurda de ye. Divê dewleta Tirkiyê jî operasyonên xwe yî leşkerî yên li ser her sê perçeyê Kurdistanê jî rawestîne, dawî lê bîne. Vî hawî dikare destpêka pêvajoyek aştiya rasteqîn dest pê bibe. Lê me bi xwe çend îtirazên me esasî hene li şêweya rêvebirina vê pêvajoyê. Em dibînin ji destpêkê heta niha li pişt derya bes bi awayekî kes nizanin çawa dimeşê di navêna Öcalan, dewleta Tirkiyê, PKK û dem Partiyê de ev mesele tê meşandin. Mesela çekdanînê helbette muxatabê wê yê şer dikin. Lê eger pirsa Kurd be, mafê miletê Kurd be, pirsa Kurdistanê be, heqên miletê Kurd be, nabe ku bi vî hawî, bi awayekî veşartî û di vê çerçeweya teng de mesele bê gotûbêjkirin. Gelek caran daxuyaniya didin, rageyandin jî gotinê me bi awayekî dî didin. Em nabê em ê bibin beşek ji vê pêvajoyê. Em bi zelalî dibêjin, ji ber ku ev pêvajo hîn navê wê lê nehatiye kirin û ne pêvajoya çareseriyê ye. Lê em dibêjin, bila hemû aliyên Kurdan, aliyên siyasî, sivîl, demokratîk, bila giş wek terefê Kurdî dest bidin hev, bibin terefê Kurdî, ji bo pirsa Kurd û Kurdistanê muxatab ev teref bin. Ne di vê çerçewa teng dîrokê meşandin. Bi vî hawî bimeşin jî divê tu çareseriya bi xwe nîne, ev zelal e. Û dewleta Tirkiyê qenaet bi raya giştî jî çêdibe ku wek mijûlkirinekê, pêvajoya mijûlkirinê, pêvajoya ku ka ez ê ji vê demê çawa bi kêm zerar xwe jê xelas bikim, li ser wê siyasetê dimeşê. Di vir jî de em Kurd bi vî hawî bela bela bin. Em hêza xwe nekin yek li ser daxwazên xwe esasî ku îro dikare bi cî bibe. Em hêza xwe nekin yek, em ê nikaribin mudaxeleyê vê pêvajoyê bikin. Em ê nikaribin li hemberî siyaseta dewleta Tirkiyê ya ku ku li gor xwe li cîna li hinek metbaxna çêbûye, em ê nikarin mudaxele bikin. Ji bo wê jî em ewilî dibêjin ew aliyên Kurdistanî, ew aliyên statuyê ji bo Kurdistanê dixwazin, ew aliyê daxwazên acîl li gel daxwaza statuya siyasî bi hev wek bernameyekê qebûl dikin, divê dest bidin hev, divê alternatîfeke xurt li Bakurê Kurdistanê ava bikin. Eger em vêya nekin, em aliyên Kurd û Kurdistanî dest nedin hev, alternatîfeke xurt çênekinê, em ê nikaribin ji vê pêvajoyê jî û li demê pêş jî de em ê nikaribin rê li ber hin lîstika û mijûlkirina bigirin. Elbette hevkarî û tifaqa Kurdistaniya bi xwe re divê li gel vê xebata berfireh ji bo daxwazên acîl jî hevkariyek pê bê pêkanîn. Ango îro divê em bi milyonan Kurd bikaribin dest bidin hev em bibêjin ew pêvajoya ku hebûna miletê Kurd qebûl neke, ew pêvajo û komîsyona ku nehêle dayika Kurd li komîsyonekê bi Kurdî biaxife, ew pêvajoya ku heta niha hîç behsa Kurdan neke ev nabe pêvajoya me. Ji bo em bikaribin pêvajoyê berê biguherin jî divê em aliyên sivîl, siyasî û kesayetên qebûlbar dest bidin hev di wek aliyên kurdî em bibêjin em muxatabê miletê xwe ne. Nabe ku ev mesele bes di navbêna Ocalan û dewleta Tirkiyê di vî vî şeveyê bê meşandin, em vê rast nabînin. Lê destpêkê jî min got, me tu carî negotî yekî ku ji bo zimanê kurdî kê gava avitî me piştgiriya wê kir. Ak Partî TRT Kurdî vekiriye, dersa bijarte daniye, me piştgiriyê kiriye. Îro jî em dibêjin, ji bo Kurda, ji bo doza Kurda, ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê kî çi gavê bavîjê em ê bê pêşhukmî piştgiriyê bikin. Lê divê ev mesele êdî ji mijûlkirinê bibûre û ji bona wê jî, ji bo dewleta Tirkiyê jî, ji bo hemû aliyê peywendîdar jî bikarin di vê meselê de gavnê maqûl biavîjin divê ewilî Kurd yekgirtin. Me got, nêyeta dewleta Tirkiyê ya esasî esasê xwe mesela Rojavayê Kurdistanê ye. Û diyar e ku ev pêvajo piçekî endeksî hûr dimeşe. Hûn dibînin çawa mijûlkirin çêdibe. Dewleta Tirkiyê hesabê wê ew e ku heta ji destê wan bê li Rojavayê Kurdistanê statuyek siyasî, milî, coğrafî dest nexin. Mafên Kurda yên milî nekevin qanûna bingehîn a Tirkiyê. Heta karibû kêmtir mafê Kurda bi cî bibe. Dewleta Tirkiyê ser vê siyaseta xwe daniye. Lê em wek Partiya Weperezên Kurdistanê piştgiriya vê konferansa ku 26 Nîsana 2025 li Qamûşê çêbûye em piştgiriya wê dikin. Di tarîxa Rojavayê Kurdistanê de ew rojeke dîrokî ye. Hemû aliyên Kurda konferans kirin, dest dan hev, bernameyek maqûl li ser namerkezîbûnê, statuyê û serfederaliyê li ser bernameyekê li hev dikirin û li heyetek bijartin. Em piştgiriya wê konferansê wa daxwazê wan û wê heyetê dikin ku li gel Şamê divê ev bibe muxatab lê dewleta Tirkiyê heta ji desta tê nahêle ku ew heyeta li gel Şamê bibe muxatab. Ev hewlên dewleta Tirkiyê helbete ji aliyekî dimeşe lê divê em bizanibin ku ev pêvajoya vê dawiyê pêvajoyek berfireh e. Hêzên navneteweyî aktorên esasî ne, Amerîka ye, Brîtanya ye, Fransa ye, Îsraîl e û Siûdî Erebîstan wek dewleta Ereba a esasî û aborî di nav meselê de nin. Ya me ew dê nehêlin Tirkiye her tiştê ku dixwaze bi cî bike. Ev dewletên mezin dê li gor plana xwe rê vekin ku di fiîliyatê jî de hêdî hêdî ji Kurdan re li Rojavayê Kurdistanê gav bê avîtin û ew daxwazên ku bila li Rojavayê Kurdistanê HSD an Kurd de çeka dînin ewana ew bi xwe ne tu daxwazên ku bi rastî çi aliyê siyasî çi wijdanî tu beremberiya wê tune ye. Ew hêz dikare di rojên pêş li gel pêşmergên roj. bikaribin statuyekê çêbikine nava xwe de, hêza eskerî ya Rojavayê Kurdistanê ye, hêza şirîkatiyek federalî ye, çawa îro li Başûrê Kurdistanê hêza pêşmerge wek giştî beşek ji ordiya Iraqê ye, lê li Kurdistanê xwediyê xwe ye, ordiya Kurdistanê ye, hêza li Rojavayê Kurdistanê ya eskerî jî di sîstemek federalî divê hêza Kurda be û bi tu hawî çekdarî ne nayê qebûlkirin. Îro li em dibînin Rojhilatê Rojhilata Navîn di pirsgirêka ya esasî yek jê jî mesela Îranê ye. Ev pêvajo destpêka van şerê Rojhilata Navîn jî li hemberî ew hêza Hîlala Şîe ya Îranê ji bo şikestina wê bû. Di demên pêş de Amerîka bi siyasetek wiha rê li ew ê vekir ku li Rojhilata Navîn li hember 22 dewletên Ereba hêzek xurt lazim bû, balansek lazim bû, ewa jî bi îmkanên xwe yê aborî û bi hêza şîîtiyê bes Îran bû. Amerîka rê dayê ku Îran bi hêz bi Hîlala Şîî li herêmê bibe balansek. Lê Hîlal ji hedê xwe bihirî, niha jî mudaxele dikin, baskê vê Hîlal Hîlala Şîî dişkînin û hîna jê berdewam bikin. Di vir de ev guhertinên niha li behsa pêvajoyê dikin beşek ji vê prosesê ye. Yanî guhertinên navneteweyî û ê Rojhilata Navîn sebeba esasî ye û lê guhertin ev guhertina bi çi hawî bi tesîrek baş li Kurda dike. Ji bo mafê Kurda bi rê ve dike, dewleta Tirkiye jî ketî wê tirsê û diyar e ku Îran jî hêdî hêdî ew ê şikestek mezin bixwe. Li Başûrê Kurdistanê pêvajoyek heye. Li Başûrê Kurdistanê li gel pirsgirêkê xwe navxweyî û kêmayî û xeletiya jî bingeheke, qeleyeke ji bo hemû Kurd û Kurdistaniyan. Kurda îspat kirin li wê derê ew dikarin dewletekê ava bikin, dinyê gişê qebûl kiriye. Temama dinyê statuya wê derê qebûl kiriye, helbete em jî wek bi bi daxwazên birayane em bangî wan dikin, bangî ew ê Başûrê Kurdistanê dikin ku zûtirîn wext hikûmeta xwe ava bikin û hêzên hikûmetê, hêzên Kurdistanê, pêşmerge, ewlekarî, aborî, dîplomasî bikin yek, li wê derê îradeyek hevbeş derxin holê. Em bi xwe bi her hawî piştgirê destkeftiyên Başûrê Kurdistanê ne. Li Rojhilatê Kurdistanê dikare firsendên pir mezin bin ber deriyê xelk gelê me. Ji bo va firsenda jî divê aliyên Rojhilatê Kurdistanê di hevkariyekê pêk bînin. Ew wan jî hene xebatên wan dî warî henin ji bo hevkarî bi cî bibe. Nuqteyek gelek muhîm di tarîxa Kurdistanê cara yekem e di vê astê li her çar perçeyê Kurdistanê tesîrê hebe. Bi başiyê xwe jî bi xerabiyê xwe jî, bi problemên xwe jî. Ji bo wê koordînasyonek Di navêna her çar perçeyê Kurdistanê jî lazim e. Ew koordînasyon ne wek behsa tê kirin kongra netewî ewana zemîna wê tune lê koordînasyonek lazim e ku perçeyên heyî zerar bidin hev, piştgiriya hev du bikin, destkeftiyên heyî biparêzin. Di wî warî jî de çi ev pêvajoya vê dawê derketî holê û çi prosedura li Başûrê Kurdistanê diyar e ku Rêzdar Serok Mesûd Barzanî wek aktorekî esasî derdikeve pêş, ew dikare rolek cidî bilîze ku bikaribe di her çar perçeyê Kurdistanê de koordinasyonekê pêk bîne. Ew li gor xwe li pêvajoyê dinerin, ew dibin bira şer xelas bibe û ew pirsgirêkên li ser serê me ji holê rabin. Ew li gor xwe bernama wan henin, lê em wek aliyê Bakurê Kurdistanê pir bi zelalî dibêjin, Heta ku em tifaqa xwe yê neteweyî niştimanî Kurdistanî ava nekin, heta ku em wek terefekî dernekevin holê, mixabin ev ê ev patinaj ew ê dewam bike, dewleta Tirkiyê ew ê bi destê xwe tu mafan nede miletê Kurd. Hêza me yekgirtina me ye. Ji bo wê jî li Bakurê Kurdistanê jî ev daxwaza potansiyel heye. Hûn dîqat bikin gelek anket çêbûne ev du sal e. 90%, 95ê Kurda li ser tiştan hevkirî ne. Kurdê ji kîjan partiyê? Kurdiyê, Kurdê ne ji partiya be. Divê hebûna miletê Kurd bira bê qebûlkirin, zimanê Kurdî ji bibe zimanê fermî, zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê, azadiya ramanî bila hebe, bila zîndan bên valakirin û ew ê ceza xwarin azad bibin. Dibên bila di navbêna Tirkiye û ew peymanê îmze kirinin bila Tirkiye hewcedariyê wê biçî bînin. Ev sê çar daxwaz ne. Daxwaza bi milyona Kurda ye. Baş e, ji bo ku em li ser va daxwazina hemleyekê bikin çi astengî li ber me ye? Em îro îro em dikarin ser va daxwazina derkevin hemberî dewleta Tirkiyê jî û di vê pêvajoyê em bangî dewleta Tirkiyê Ocalan jî bikin. Daxwazên miletê Kurd ev in. Divê miletê Kurd li ser vî esasî hevkariya xwe pêk bîne û derkevin sehê. Ne ku em em daxwazên Kurda bi tûmerî ê kulturalî jî red bikin, ne ku em bibêjin ev mesele mesela hemwelatiyê ye. Ew ê Kurdên bê hemwelatî jî û ê bê serxwebûn û federalî û otonomî jî ev daxwazna dilhevkirî ne. Vê gavê em dikarin li ser vê hemleyeke nû pêk bînin û divê em pêk bînin. Bakurê Kurdistanê îro ev îhtiyaca me heye. Em wek Partiya Welatparêzên Kurdistanê vê pêvajoya heyî de li ser vê esasê em dimeşin. Em ê bixwazin li Bakurê Kurdistanê partiyek, helbette partiyên Kurdistanî wek partiyên ku li doza Kurdistanê xwe derdikevin, rêyek vekirinin, lê pêşniyariyek me yê dijî heye, partiyek berfireh, partiyek ku karibe doza miletê Kurd derxe pêş, Statuyekê ji miletê Kurd biparêze û bikar beşdarî hilbijartina jî bibe. Di vî warî de em wek Partiya Kurdên Kurdistanê we çendake vê pêşniyariya xwe tînin rojevê. Gava em vêya tînin rojevê jî em nabên em ê rabin bi dû kevin, em ê bi sala hela ka kî tê kî ney. Na, potansiyel heye yên dibêjin erê ewlî bila ew gavê bavîjin û muheqeq dê li beramberî civakê jî dê Ev ev daxwaz ê cihê xwe bigirin. Ji bo vê jî em hêvî dikin di rojên pêş de em ê bikaribin di wî warî jî de li gel aliyên Kurdistanî yên ku diyalogên me bi wan hene em dixwazin ev xebata ji raya giştî re hîn rêyek xweştir veke. Em pir bi zelalî dibêjin ew ê ku wek bername, wek siyaset nêzî me nin. Em dikarin bişarin di nav vê partiyê de cî bistînin lê helbette her tişt cîkê dest pê dibe. Ez ana naxwazim bikevim teferuata vê mijarê. Lê ev jî îhtiyaca miletê me ye. Partiya Welatparêzên Kurdistanê roja hat damezrandin jî û îro jî li gor xwe xebatên neteweyî niştimanî meşandiyê dimeşîne. Em ji bo miletê me çi gav bê avîtin, çi hewla hevkarî û yekitiyê hebe em girîng dibînin. Em li ser dijayetî û dijminatiya kesî siyasetê nakin, lê em şexsiyeta xwe yê siyasî, bîr û baweriyên xwe jî ji bo berjewendiyê xwe yê şexsî û grûbî jî em naxin. Di vî warî jî de em pir zelal in. Ji bo miletê me çi gav bê avîtin em hazir in hevkariya bikin, lê ji bo berjewendiyê xwe em tu carî bernama xwe, siyaseta xwe, şexsiyeta xwe binpê nakin. Ji îro pêv jî de em amade nin. Banga me yekem ji partiyên Kurdistanî ji bo hevkariyê ye, banga me yê duem ji bo hemû aliyên Kurdî ji bo daxwazên acîl em bikaribin bi hev re Helwestekê danin ku em bibêjin ev pêvajo ne pêvajoya çareseriyê ye, ne a pêvajoya aştiyê ye. Lê ji bo pêvajoya çareseriyê û aştiyê em Kurd henin, eva daxwazê me ev in, em dû warî de gavê bavîjin. Spasiya we dikim û selam.